Şervana Yekîneyên Parastina Jin YPJ Sara Egîd bi mebesta Newrozê peyamek da û got dê têkoşîna me bigihêje serkeftinê. Her wiha Sara Egîd da zanîn ku bi rihê felsefeya Jin Jiyan Azadî em ê bi Rêber Apo re azad bijîn û bi vî awayî wê Newroz bê pêşwazîkirin. 2025 an em bi coşekî pir mezin pêşwazî dikin weke YPJ weke Yekîneyên Parastina Jin û Gel ve ji ber ku berxwedaniya ku tê meşandin berxwedaniya ji bo azadiyê ji bo demokrasiyê ji bo avakirina civakekî ji bo jin û gel û netew hemû bi hevdu re dibin sîwana felsefeya netewa demokratîk ya ku Rêber Apo asinde daye destpêkirin jiyan bikin. Ev Newroz were pêşwazîkirin em ê li her derê Slogana xwe, slogana Jin Jiyan Azadî bi Serok Apo re em ê azad jiyan bikin. Li Bendava Tişrînê li Pira Qereqozaq ber xwe didin. Her wiha gelê ku bi rojan e li wê derê ber xwe didê. Ji vê derê ve em silav û hurmeta xwe ji wan re rê dikin. Em dibêjin Newroza 2025 e Newroza aşîtî û demokrasiyê li we pîroz be, li tevahî gelê me pîroz be, li tevahî gelên ku li dijî desthilatdarî û zihniyeta ku zilm û zorê dide meşandin pîroz be û bi taybet jî li jin û ciwanan pîroz be û em dibêjin ev Newroz wê bibe Newroza azadî û serkeftinê û aşîtiyê.